Xwarina malê heram e. Ev rûke di em ê dibînîn ku xelkê me seh naketê ka ew malê li ber destê wî ji kî ve têtin û bi çi rêk ve bi dest xwe ve tînîtin. Erê bi rêkeka helal yan jî ya heram. Û Rebbil Alemîn Ezze we Cel Qur'ana pîroz de behs kir û dibêjtin, Wela te'kulû emwalekum beynekum bil batil. Rebbil Alemîn Ezze we Cel behs kir û dibêjtin, Hîn malê ê ku do nexwin bi rêkeka heram. Vêca ev rêkê tenê di heram, çi sîn daş qesda bîtin, yan jî rîba bîtin, yan jî tu malê wê bi tehda jî wergirî, yan jî tu zilmê lê bikey, yan jî tu diziyê jê bikey, yan jî tu xişê jê bikey, ev ê tenê hemiya bi xwe vedigirîtin. Rêkê di batil ev ê tenê ne. Belê pa bi lêborîn ve, ev roke de ev hinê ya hatiye ji bîr kirin. Tenê hemû xema wî ev hinê ye ku parek bête di malê de, vica çi bi rêkeka helal bît yan jî heram guhê xwe nade tê. Ev hinê bîte sebebê wê çendê ku ev roke de bereket malê de nemînîtin û dilê wî hemî gava yê nexweş bîtin û sihtketê ciyana wî bereket tê de nîne. Ji ber ku ew malê ku tînî te di malê de, ew milkê ku tînî te di malê de, rêkeka heramiyê têtin.